Tenê bi du wişeyên kurt proseya hilbijartina zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiya dest pê kir. Ji sey meha rabirdû heta ev rûke demjimêr 5 êvarê proseyê berdewam kir. Di nava 34 rojan de Kurdan li temamê Tirkiya Bakurê Kurdistanê dem hebû ji bilî rojên betlanê ji bo zarokên xwe zimanê Kurdî hilbijêrin. Weke me got Kurdistan 24 jî hem li Bakurê Kurdistanê hem li Başûrê Kurdistanê bê navber xebatên xwe ji bo handana malbat û zarokan berdewam kirin heta ku waneya zimanê Kurdî hilbijêrin. Dîsa bêjin ji bo serwî 25 milyon Kurdan li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye di nava heftiyê de du demjimêr xandina ziman nebese lê dibe ku destpêkeke rengîn Herweha ya bi xêrê be ji bo dahatû ev zimane bibîte fermî. Herçende li gorî yasa û destûrê zimanê Tirkî takane zimaneyê fermî ye û li gorî destûra wî welatî jî xalekê negor e. Lê dîsa xebatên Kurdan rijdbûna wan li ser hilbijartina zimanê Kurdî dibe ku hikûmetê neçar bike pêşhatên neçaverêkirî jî li nava wî welatî bihêne pêş. Em bi grafîkekî hindek zanyariyan li ser zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bidin. Paşî jî li ser vê mijarê mêvanekî distînim. Waneya zimanê Kurdî di heftiyê de wê çawa be ji bo sala 2022-2023 piştî ku ev prose bi dawî têt ku saet pêncan dawî mola dibû. Tenê di nava heftiyê de du demjimêran zarokên Kurd dikarin zimanê Kurdî bixînin. Di her dibistanekê de ku 10 qutabiyan zimanê Kurdî hilbijartiye, dibistane yan jî pûleke taybet ji bo wan dihête terxankirin di nava wê pûlê de zimanê bijardeyê Kurdî yan jî her zimanekê dibe dikarin bixînin. Sala 2012 vê proseyê dest pê kiriye lê em ji bîr nekin. Di nava vê salê û heta niha gelek caran bi awayên nefermî her çiqas nefermî bûye lê bi sedemên cuda û bi sedemên nediyar jî prose hatiye ragirtin. Lê 2012 dest pê kiriye wê çaxê 18,847 xwendekaran kurmancî hilbijartin xandin. Ji xwe hûn dizanin niha jî li Mûşê, li Dêrsimê, li Wanê, li Diyarbekirê, li Mêrdînê di zanîngehan da zimanê Kurdî dihête xandin, edebiyata Kurdî dihête xandin. Lê ewên ku dixînin û der diçin li zanîngeh û beşên Kurdî edebiyata Kurdî nahêne teyînkirin ji ber ku qutabî nînin hikûmet jî weke pêwîst mamostayan nadamezrîne. Ev jî kêmasiyeke gelekê mezin e. Tamam. Weke me got bi sedemên cuda ji sala 2012 heta niha yani prose hatiye ragirtin her çiqas ne fermî jî be lê dîsa ji 2012 heta niha bijardeya zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê heye. 2015 heta 2016 heft serûyî heft hezaran qutabiyan zimanê Kurdî hilbijartiye. Kurmancî 7007 çi bû? 77 71 hezaran 77 hezaran hilbijartiye Kurdî 71 hezar Kurmancî 6315 yan jî Zazakî hilbijartiye. Lê ji bo ev care yani xebatên li ser sosyal medyayê di nava partiyên siyasî û opozisyonê û saziyan baroyan gelek xurt bûn ku Zazakî biçin Zazakî hilbijêrin ji ber ku Zazakî li ber nemanê ye bi taybet li Bakurê Kurdistanê ji bo navê xebat li ser Zazakî jî bê navberin bû armancê. Hejmara mamostayên ku hatine damezrandin li temamê Tirkiye Bakurê Kurdistanê em bêjin serû 25 milyon Kurdan hene bi hezaran mamosta derçûyên edebiyat û zimanê Kurdî ne tenê ji wan 79 mamosta hatine damezrandin ev e karesateke bi xwe. Mamostayên ku hatine damezrandin ev in 79 yên ku li benda damezrandinê ne yan jî li bendê ne ku ev care fursetek şansekê wan hebe ew jî bihêne damezrandin ji ber ku edebiyata Kurdî xandiye serû 2000 e bi giştî ewa dihête behskirin dibêjin serû 75 hezar Kurdan edebiyat ya Kurdî yan jî zimanê Kurdî li zanîngehên Bakurê Kurdistanê xandiye çaverêne rojekê ji rojan bihêne damezrandin. Her çiqas qutabiyan zimanê Kurdî zêdetir hilbijartibe şansê wan mamostayan jî yê damezrandinê zêdetir dibe. Em vê derê dinêrin ew malbatên ku haydar bûne ji bijardeya zimanê Kurdî ji ber ku tenê ji du wişeyan proseyê dest pê kir. Kurdî hilbijêre. Erê hemû malbat ji Kurdî hilbijêre haydar bûn. Em vê derê dinêrin. Sala 2021 tenê sada 30 ya malbatan haydar bûn ku bijardeyek heye dikarin zarokên xwe biçin zimanê Kurdî hilbijêrin. Sala 2022 serwî sada 50 çima ev hejmar zêde bû ji ber ku li ser sosyal medyayê bi giştî medyayê xebatên di nava wan de bijin Kurdistan 24 rojnamevanên me nûçegihanên me li Bakurê Kurdistanê me li navendê xebatên xwe berdewam kirin ji bilî me saziyan baroyan zimandostan Kurdperweran hemûyan xebatên xwe bê navber domandin di nava 34 rojan de heta ku malbata han biden zimanê Kurdî hilbijêrin. Em dikarin bêjin. Hilbijartina zimanê Kurdî take mijar bû ku Kurd li temamê cîhanê kirine yek, bi hev re bûn yek deng û yek reng, hemûyan bi hev re gotin Kurdî hilbijêrin, Zazakî hilbijêrin, Kurmancî hilbijêrin.